Slav Havaraneja. Emi îro divê videoya nû de hîn bibin ku mirov çawa dikare ji videoyekê dengê wê veqetîne. Videoyê bavê jî û tenê dengê wê tomar bike. Wekî mînak heye ku di destê wê de videoyek hebe ku hûn dixwazin tenê dengê wê jêder bixin û wekî MP3 tomar bikin. Hûn dikarin piştî vê çalakiyê, piştî ku weke MP3 tomar kir, hûn dikarin vê MP3'ê di MP3 playerên xwe de guhdar bikin. Di rewşên wisa de an jî di rewşên cudadir de ger pêdiviya we bi vê yekê hebe, hûn dikarin bernameya bi navê Avidemux bikarbînin. Hûn li vir dibînin Avidemuxê. Ev bername bêpere ye, belaş e û çavkaniya vekirî ye. Hûn dikarin vê bernameyê him li ser Windowsê him jî li ser Ubuntuya Kurdî bikarbînin. Em ê dest pê dikin, em bernameyê vedikin. Piştî ku bername vebû, em li vir pêl vê îkonê dikin, an jî ji file open em videoya ku em dixwazin li ser bixebitin, em hildibijêrin. Ji bo vê yekê ez ê stranekî ciwan Hecoya bi navê Hey Hey me hilbijart, vaye hat vebû klîp. Hûn klîpê dibînin. Ez ê li vir vê dîmena vê klîbê ez ê jê bibim û tenê wê deng bibîne û ez ê vê dengê ji wekî MP3 tomar bikim. Ev çalakî gelekî hêsan e bi Avidemuxê. Ji bo vê yekê ez pêl audio dikim û paşê jî li vir pêl save dikim. Ev pacê derdikeve, ev pacê ji min dipirse ku vê pêla nû, MP3a nû wê li ku were tomarkirin û were qeydkirin. Ez pêşî navê pêlê dinivîsim. Navê pêlê wê Hey Hey be. Ji ber ku navê pêlê Hey Hey ye. Û paşê jî li vir ez ê formata dengê jî diyar bikim. Ez ê formatê wekî MP3 diyar bikim. Loma ez nokta dinivîsim û MP3 dinivîsim. Bu ev qas. Piştî ku binivîsan ez pê save dikim, yani tomar bike. Dest pê kir xilas bû, ev qas. Çalakiyekî kurtê ji xwe nas digirim pacê û kontrol dikim. Vay strana me li vir e hatiye tomar kirin Hey Hey MP3. Ez diceribînim. Hûn dibînin. Ev çalakî ev qas bû. Ji were